Wezîrê Bajarvaniyê û Hawirdorê Mehmet Ozasekî roja Yekşemê digel rojnamevanan çû nav Sûrê. Li wir avahiyên ku tê lêkirin kontrol kir. Rojnamevan li Amedê bi vê mebestê derfet dîtin ku piştî du salan nav Sûrê bibînin bê ka halê wê derê çi ye. Dîmena ku derket pêş me meydanek vala û kavilên xaniyên rûxandî bûn. Ev meydan ciyê çar taxên mezin û bi hezaran xanî bi sedan kolana bû. Tu nîşaneyek nemaye ku em pê derxin ka em li kîjan taxê an li kîjan sûkê ne. Dîmena nû eynî wekî ku 100 sal e mirov li vê derê nejiyabe. Ji dûr ve minara çarling xuya dike ku Tahîr Elçî li bin hatibû kuştin. Her wisa dêra Surp Giragosa Ermeniyan jî di nav kavilan de xuya dike. Niha ji aliyê wezaretê xaniyên nû ava dibin li taxa Hasirliyê. Wezîrê Bajarvaniyê Mehmet Ozasekî hatiye ji bo kontrola wan. Li wir di derbarê avahiyên nû her wisa kar û barên lêkirina derên nû ên nav Sûrê zanyariyan da. Wî destnîşan kir ku ji bo xweşkirina Sûrê ew projeyên berfireh amade dikin. Her wisa anî ziman ku ew ê tu rûniştvanek jî mexdûr nekin û destnîşan kir ku sê rê danîna pêşiya rûniştvanên Sûrê. Mehmet Ozasekî ji bo Sûrê van zanyariyan parve kir. Bugün geldiğimiz noktada herkes Rêya sêyê jî ev e ku yên bixwazin dikarin bedela xaniyên xwe yên hilweşandî wek pare ji hikûmetê wergirin. Wezîrê Bajarvaniyê destnîşan kir ku heman alternatîfan danîne pêşiya rûniştvanên Alî Paşa û Lalabeyê jî ku niha li her du taxan proseya rûxandina xaniyan dest pê kiriye. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.